gelên Kurd. Gelên Kurd milletî herî qehreman û berxwedêr. Dem bir banga sibê siwarên tîrêjan rojên hilbijêr. Bûkal ser hespê hatî gihîştê derê wêr. Pêwîst û giring e, hêrs bide xwe metirs biwêr. Neqşiya rê pêştwazîkin derkeve li Xwedê siwêr. Xilat û fersendeke dîrokî ye, ji me re hatî pîroz bikin li çar hawêr. Gelên dayîk û bav xwişk û birê zehmetkêş, destên xebat û kêr. Heyrana axa xwe me Kurdistana dewlemend û têr. Deşt û kanî, mêrg û zozan, şoreşa rojava rabû şervanên azadî û aştiyane û bixêr. Lê cîhanê deng da jiyaneke bi romet, hemî li gund û li bajêr. Xa seriya dîmokrasî armanca me e ji me re xelata zêr. Ber xwe bidin wekî lihingan, piling û şêr. Mizgînê belakin li paytextên Kurdistana rengîn Mihabat, Amed û Hewlêr. Şîrove bikin şîretên serdêr, bijîn yekhetiyan gelên Kurd milletê herî qehreman û berxwedêr.